Miletê Kurd ji mêj ve pêşwaziya cejnê dikir li gor rawişt û twîtalê bav û bapîra. Di malbata û nexasim malxweya malê xwe amade dikir bi çêkirina kulîçe, sewik û roja cila rojek taybet bû bi wê malxweyê. Di dema nû de û piştî avakirina firoşingehên taybet bi çêkirina şîranî rehetiyek li cim wê xanimê çêdibû û cûreyên bêhtir yê şîranî dibûn li ber çava. Xudanê firoşingeheke şîranî li bajarokê Girkêlegê wiha li ser cûreyên şîranî yê ku tên firoştin di cejnê de axivî. Eyda Remezanê em ewla rojî em nanê şîrîn çêdikin, beqlawa ye, helîsê ye, kinafê ye, şebiyat in. Heyva ta dikeve axira Remezanê dibê cejna eydê. Em weka dibînê biskewît in, bitîfor in, xirêbê ye, berasq in. Ev tiştê halê bêhtir dimeşin axira Remezanê. Xudanê firoşingehekê diyar kir ku kirîna şîranî bi hemî cûreyên xwe ve kêmtir dibû bi sedema nemana xelkê li ser erdê û nearamiya herêmê û berdewam kir di gotina xwe de û got, Ev tê wateya ku ti girîngî nemaye ji cejnê re piştî kuştin û penaberiyê. Tirb gelekî carna heyveke sax em şev û roj dişixulîn ji ber eyda. Yanî du dewaman dişixulîn heta ji ber eyda wilo jê me nedilehiqin bes niha no. Di heyva rojê de tirşîn û kinafê ya qetayîf in ev tiştê halo têne firotin. Muşebeka, ewamê ya ev tiştê halo in. Ama ji ber eydê wana ji xwe biskewîta wana ye. Xwedê û hazirbûn ne weke carê bes in û hindiktir e bes ew yê zaroka wan e biskewît in, bitîfor in, kulîçe ne. Her du navê kulîçe bi ecwê ne û ya adî ne. Tevî kuştin û penaberî û dûrkirina bêtirên kesa ji malbatên we, hê malbat hene, hewl didin ku kêfê têxin dilê zarokê xwe yê mayî de bi desthînana kenekî li ser lêvê zaroka û xwarina şîranî di cejnê de. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.